Doh civînek di navbera Komîteya Firnan li herêma Cizîrê bi Yekîtiya Firneyên Siyahî li parêzgeha Hesekê hate lidarxistin. Di encamê de 1500 lîreyên Sûrî li ser kîsê nanê siyahî hate zêdekirin. Berê kîsê nan bi 4000 lîreyan dihate firotin. Lê piştî vê biryarê nirxê wê gihişt 5500 lîreyên Sûrî ku sedema wê jî vedigere bilindbûna du qatan ji buhabûna nirxê mazotê. Ev biryar di nava şert û mercên ku tê de nirxê kel û pelên pêdiviyên jiyanî zêde bûne. Bi taybetî bihaya mazotê û kêmbûna nirxê lîreya Sûrî hatiye wergirtin. Welatiyên bajarê Qamişlo ji ber buhabûna nan nerazîbûnên xwe ji Rojava TV re anîn ziman. Em di halet herb de ne. Yanî her kes nikar qûtê xwe yê yewmî bieminîne. Yanî yewmiya amil 100,000 werqeyê nikar firavîna xwe çêke û nanê komîna nayê xwarin. Ev jî yanî tu mecbûr in nanê siyahî bikire. Yanî ne em betar em dikirin. Em pêr çar em pêrê te hene tê mehê milyonkî heqê em pêra bide. 24 refahiyet e. Yanî em em ne di heyatkî de ne. Yanî em muhareba muhareba pariya nanê millet dikin. Ev yanî em nizanin belkî ser va qerarata disekine. Petrola me yê û nefta me yê û her tişt buha yê. Xwedê me eyşet gelkî zehmet bûyî. Ne ji ber mazotê tenê. Mazot û wekî din û wekî din ema dibê xiyar û bacan û nan hemû tişt bi hevdu girêdayî. Te nas kir? Va ez beyayê xidra min, ê fêkî min. Rojê ez çar re bi te nan bibim Xwedê têra min nake. Ji xwe got mêvan bê ji xwe bi car ger têra min nake. Çê bû çar re repta nan 5500 werqî. Nanê qalim 3000 a yek dibê bi 4000 a ê dibê 50 bûyî tîcaret. Nûnerê Firneya Nanê Siyahî Fewaz El Ehmed diyar kir ku sedemên buhabûna nan vedigere bilindkirina nirxê mazotê. Metalîbê me gerek yanî esarê yanî gerek sera mazotê li efrana gerek kêmî wilo be. Ji ber yanî millet teebî lê yanî ev 15 salê millet millet teebî. 4000 jî gelek bû. Û nan me dak esasî yê heval. Buhabûna nirxê nan ev heyama du rojan e bûye pirsgirêkeke sereke di nava welatiyên bajarê Qamişlo de. Piştî Rêveberiya Sûtemeniyê ya Herêma Kantona Cizîrê nirxê mazotê bi du qatan bilind kir, bû sedem ku hejmarek ji firneyên taybet werin rawestandin. Ku berê rebtaya nanê siyahî bi 4000 lêreyên Sûrî dihate kirîn, lê ji ber sedema buhabûna mazotê nirxê wê niha gihişte 5500 lêreyên Sûrî ku ev yek nîşaneyek û nerazîbûnekê li gel xelkên bajarê Qamişlo nîşan dide.